Ji bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş bînerên hêja em vê hefteyê jî li Amedê ne. Em ê vê hefteyê jî helbet mijareka girîng biaxivin. Em ê li ser hilbijartina pêşwext biaxivin. Çima hewcedariya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi hilbijartina pêşwext heye? Bernama me dest pê dike bînerên hêja. Li gorî te, li gorî texmîna te li Tirkiyê zemanê erken seçimê hilbijartina pêşwext hatiye nehatiye? Hatiye derbas jî bûye. Çawa nehatiye? Ka di vê krîzê de, di vê tinebûnê de. Yanî tu bêjî çi krîz e ha? Cîkî de başbûn tune. Her ro krîz, her ro krîz. Yanî ana ber başiyê de tişkî ku hindik meriv bibîne, meriv yanî divê yanî dehê heye awaya jî ti cîkî li ciyê xwe rûneniştiye ha. Heta ana ji xwe rûneniştiye ji îro pê de qe rûnanê. No, me nedîtiye yanî ha. Ji 2002 ya vir de me ti bersivkî wan nedîtiye yanî. 22 sal e çi dike li ser serê xelkê û Tirkiyê çi kiriye ji bo we? Wala alevir dalevir dike. Hêka wê çi bike? Yanî îş û gucê wî dora xwe, û ji te re bêjim malbata xwe, ev ê ku pê re alîkarî dike, zanî wan zengîn dike, toplumê din ê 80 milyon însan binê feqiriyê de dêle. Ezmîş dike yanî başka tişkî tine. Ji êş dostê xwe re yanî alîkarî dike. Ekonomiya wî ya en baş ji dostî wî re ne. Ji xelkê re me nedîtiye ya nake. Yanî bersiva me ev e yanî em dixwazin seçimkî zû bibe. Yanî her kes bira refah tişkî ve yanî îro kirêkî cîkî fena Amedê ji 10 milyarî kêmtir tine. Ne wisa heval. Ev jî perîşaniya xelkê xuya dike. Tabii kî perîşaniya. Îro eva bikeve pazarê di wextê du sê sal berê firingî kes milyonkî milyonê nîv bi qasa me disten. Îro nikarî kîlokî bistînî. Ev ya perîşaniye yanî. Zebeş kîlo 20 milyon. Me her gav du roja sê roja carkî em derketin pazarê ana em ji 20 roja carkî ji mehê carkî dertên. Çima? Ekonomî qet ne baş e yanî. Çima îktîdar guh nade xelkê Dem Partî û CHP çunkî gazî wî dikin dibe hilbijartina pêşwext, hilbijartina zû bike. E ya ew ji xwe xwe bêdeng dêle. Bêdengiya wî sûcî wî heye. Ana wextê ku însankî sûcdar be, wextê ku tu malbat olarak em düşünmüşbin ku tu herî mala wî jî bersiv nikare bide te. Ê wextê ku bersiv nede te, ew ê ji te bireve. Dengê xwe, dengê te nebîze ha, xwe ker dêle. Baş e, kesek ku em qala wî dikin Serokkomar Recep Tayyip Erdogan e, ji hilbijartina li Tirkiyê direve, pirsgirêkên Tirkiyê direve û înca daxuyanî te dibêje ez ê bi Esad re hevdîtinê bikim û doh pêr jî gotinên nexweş Esad re digot. Çawa çêdibe ev nakokî? Ya aslında niyeta wî ne ku bi Esad re diyalog bike. Niyeta wî Rojavaya ku meha pêşiya me seçim dibe, ew bi her dijwariya xwe, bi malbata xwe, bi eskeriya xwe, bi tiştê xwe tu bêjî çi ji destî were, dixwaze ku li wir Rojava seçim çê nebe. Her ro li dinyayê digere, yawerê xwe dişîne, xwe perçe dike, yê terkî divê bira li wir seçim çê nebe. Çunkî wextê ku seçim çê bibe, piştê seçimê Rojava parlamentoya wê çêke. Evî bersivê ew daha pir zane. Wextê ku parlamento çê bibe, ê nîzika wî êdî dawî dawî çê dibe. Yanî îro pîrekî ku wextê sebî dikeve hemla diya xwe, ew êndî ew ê bi rê de were. Yanî tu çi dikî bike, ew gede ew ê ji hemla diya xwe derê. Ne wisa? Ê ev ya jî divê ku ew seçim bibe hêdî hêdî. Ez nikarim pêşî li statuya wir bigirim dibêje. İşte nikare gere ew divê ez ê bigirim. Erê îcar pirsgirêkên xwe navxweyî nabîne diçe polîtîkaya dervayê welat dileyîze yanî pê mijûl e. Ê yaw ew ji xwe bi ku derê re diyalog bike tiştê ku yanî bêje ez ê bersiv bidim ez ê wa bikim tu zanibî tersî wî dibe. Yanî rastiya wî ye ku divê ya ez awa dikim awa dikim hetana me nêtiye tev gêrî jê re tê. Nava Sîsî bû, ji Sîsî re digot çi? Îro en dostê wî yê baş ew e. Sûdî Erebistanê re digot çi? 15 Temûzê wan înşa kiriye, wan hazir kiriye. Îro en dostê wî yê baş ew e. Yanî bersiva. Esad re ji her ro digot tu qatîl î. Erê erê îro ew wextê ku çi bêje tu zanibî binî de pîsîtiye ye. Her du jî derewa dikin. Çikî gava ku derewa nekin muhalefet ku bixwaze erken seçimê di nava şeş meha dikare bîne. Ama muhalefet û hikûmet bi hev re îşbîrlikçî nin. Ji ber çi bi hev re îşbîrlikçî ne? Mesele tev Kurd meselesî ye. Di welatekî de edalet tune be, dî welatî tiştik çênabe. Ê edaletî jî li îşê her du kesima jî nayê. Sadece anaka ji çiqar meselesî. Bi hev girtine çiqare her da jî di hev heye. Ji wê belê li her da jî guven çênabe. Peki mesela Kurd ku were çareserkirin wê li Tirkiyê gelek tişt xweş bibin? Ne li Tirkiyê tenê ê xweş bibe. Li Ortadoğu tevî ê xweş bibe. Mesela Kurd sadece ne mesela Tirkî tenê ye. Mesela Kurd mesela genelê Ortadoğu ye. Heta ku mesela Kurd li vî welatî çareser nebe tu welat rehet nabe. Sadece Tirkiye tenê na, Iraq na, Sûriye na. Ama ê ku tev li hev jî dike û naxwaze jî 100% Tirkiye. Baş e, tu qala gelek krîza dikî. Mesela Kurd meseleyeke girîng e li Rojhilata Navîn û li Tirkiye û Kurdistanê. Ê baş e, li Tirkiye em li ser tevahî Tirkiye ku em fikirin, Bakurê Kurdistanê û Tirkiye em fikirin. Wê çaxê ji bo ku hinek krîzên aliyê Kurdan jî werin çareserkirin, tercîd bê rakirin, ez bêjim aştî pêk were, azadî pêk were, pêwîst nake ku Tirkiye here hilbijartineke pêşwext? Mesele sadece hilbijartin ne mesele ye. Tu zani? Îro ro evîna here 20, 22 salê wî evîna heye. Beriyana bi çend sala hinkî bifikir, li gotinê wî nabiner, li kelîmê wî nabiner, digot vê çareseriyê ez ê bikim, Kurd Kurdê min in jî, em biran in, em heval in. Tu îro dinerî li CHP'ê eynî taktîkê didin meşandin. Peki di bin vê taktîkê de ecêba CHP çiqa dirust e? Vêna berî her tiştî gerek meriv hinek vêna duşinmiş bibe. Tek çareserî keyê ji Kurd re? Kurd bi destê Kurd bigire. Heta Kurd bi destê Kurd negire bi dû ekonomiyê de be, yanî îro ro ekonomiya min tune ye. Te fehm kir ji birê xwe. Sorin gava ku bi sorina ekonomiyê Kurd meselesî çareser nabe. Erken seçim kanê keskî pê nikare kî ê ki wî dewrmîş ke tune kî. Muhalefet were serî muhalefet ji wî xirabtir e. Ew ê li dest û rûyê xwe bilefîne, ew ê ew ê cî de hikûmet bikeve. Kanê ê ki zora AK Partiyê bibe partî kî were bi dengelî tune kî. Heye. Li gorî te ku hemû muxalefet bibe yek? Giş bibin yek. Ew ya carkî dewletê giş sîstema dewletê kirtiye binê destê xwe. Ma kanê pê karin? Ê wê çawa çêbibe li gorî te? Wê çawa biguhere? Heya AK Partî hebe ew ê vî sîstemê were dan qraliyet heye. Qraliyeta xwe danîtiye ê wer dewam ke. Wan ê meclîsê yê bixwin em ê jî pay re paş wan mêze kin. Pekî di seçima yerelê de, di seçima xwecihî de AKP têk çû ne wisa ji îktîdar têk çû ê pekî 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 gereka neçe seçimê. Here seçimê ha belediyê de AKP li Amedê hunda kir ava êdî êdî doxê de nava kurmanca de hebo hebo way qewîm davê dîsa mîna xwe dike bû çend sal e qewîm davê. Ev ya dido ye sisê ye way qewîm davê em jî lê mêze dikin. Rejîma dîktatoriyê ye. Ji xelasiya ji rejîma dîktatoriyê çareya wê çi ye? Anca milet tev rabe ser piya. Tek çare ew e. Çare tune kî başka. Başka çare heye. Milet tev îsyan bike wî deyne yekê duzginê were cihê ku yekêk were şûna wî zî hem li tirka hem kurda hukum bike partîkî wer jî tune. Ana CHP were serê ew ê rejîma dîktatoriyê deyne. Ew jî tenê dibên tirk. Wextê kurd dibin dikevin meydanê tev dibin yek. Dîsa kurd li ortê dimînin. Başka heye? A bû 50 sal emrê min 52 de wa dibînim nabînim sîstem tev were ye. Kîja deh heb 20 heb partî têne serê tev were ne. Başka rê heye? Ancak Kurd û Tirk bibin yek kî ew jî ne mimkin e. Ew jî ne mimkin e. Tev bibin yek. Sîstem bikeve. Wala heya ye nebin yek sîstem nakeve. Min diye û nediye em were em sürünmüş dibin. Em ji wan re bûne maraba ew jî bûne axa. Ez bawer im destpêkê gere daha zû batana. Yanî ev ekonomî krîza ku wisa dayê rûniştandinê û yanî di nav gel de zî wisa seçimeke zû were û îktîdarekî wisa Paqij were serî da baş dibe. Çunkî di hilbijartina xwecihî de a hilbijartina adarê a şaredariyan de çunkî îktîdar têk çû, muxalefet bi ser ket. Li gorî vê jî dibe ku îdî hilbijartina pêşwext pêk nê. Hewce ye ne wisa? Hewce ye, pêwist e yanî. Ev yanî qayûm ku havete ser şaredariyan û îktîdar degiş bibe daha baş e. Ji ber çi ye? Ji ber ku ew qasa krîz li Tirkiyê diqewimin. Tu zanî yanî gelek krîz li Tirkiyê diqewimin. Krîza aborî, civakî, siyasî. Ji bo ku rê li ber van were girtin çareserî çi ye? Çareserî îktîdar de giştbûyînê. Ev îktîdar heta ku li serê be ev ekonomî krîz ew berdewam bike. Dema ku degiş bibe guhartin çêbe ew ê pêşiya wî were girtin, ew ê mudahale bibe. Partiyên muxalefetê hemû bang li îktîdarê dikin dibêje Erken erken seçim, hilbijartina pêşwext em li dar bixin. Çima guh nade vê banga muxalefetê? Guh nade kê îktîdar ema tevekî me ser kiriye bin destê xwe û naxwaze biçe seçimê. Yanî di milê ekonomî de zî tevekî wî di nava şer de ekonomî de qedandinê û pirsgirêk herê zêde zî civak dikişînê. Yanî ew Were çareserkirin baş be, biçe seçimê baş be. Zaman erken seçimê hatiye ama anekê nikare her seçimê. Çima? Ez dibim öncelikli konuya wî ekonomî ye. Yanî heta vê ekonomiye rast nekese nikare her erken seçimê. Mimkun nine. Ama tu ji min bipirsî îro bîle ger her erken seçimê. Yanî ne hiqûq maye, ne ekonomî maye, ne însan haklarî maye, ne tiştik maye. Yanî ekonomiya Tirkiyê jî hinkî baxlî siyaseta Tirkiyê ye. Heke çaxa siyaseta wî, edeleta wî hebe se, yanî diş yatirimcî dibin, van ekomonîst wan giş karin li vî memleketî yatirim bikin. Ema çaxa hiqûq, edalet tune be se, yanî kes li vî memleketî jî nikare yatirim bike. Ema tu bê seçim, seçim yanî ev îktîdar gere here. Lê ev îktîdar jî qolay qolay bernade, qolay qolay bernade. Yanî dîsê jî tişta nav hevdû dixe çawa çaxa di dunema Îdlîbê temamê partî giş bûn yek. Anekê jî sankî ew görünüm heye. Yanî dîsê temamê AK Partiye, CHP ye, İyi Partiye evana giş top dibin. Dîsê yanî amaca wan ne vê ekonomî mekonomî dûz bikin. Yanî dibên em çawa karin ev îktîdara xwe ser niga bihêlin. Ser niga bihêlin. Ê tabî çaxa tu ji milet bipirsî Bi rastî ev ê awanê nameşe. Yanî gere Tirkiye acîlen hinek tişt çêbibin. Kesinlikle. Ama imkan heye bila hefteyekî de bila herin her kesê çimî. Yanî malum durum ortê de ye zaten kriz e. Yanî kîja sıkıntı em qal bikin. Wala verêm. Yanî mimkün ese bila ama hefteyekî de. Bila here yanî. Erken seçim em dixwazin. Şexsê xwe de ez dixwazim yanî. Çima dixwazin? Ji ber çi dixwazin? Ya çima em dixwazin? Ha tu nabînî ekonomî tu nabînî. Wê sîstemê me perîşan kiriye. Em daha çi bêjin? Ha kîja tiştê qal bikim? Her tişt ortê de nine. Sîstemê dagirker me perîşan kiriye. Başka tiştê tune. Yanî krîzên siyasî, civakî û aborî pêk tên. Tu zanî li girtîgehan gelek krîz heye, gelek siyasetmedarê Kurd girtî ne. Gelek pirsgirêka Kurd nayê çareserkirin. Evane hemû dibe sedem ku te bibe erken seçimê. Rast. Na yanî şexsê xwe de ez dixwazim. Tabî kî sebebin vana. Rast e birê. Wala ez şexsê xwe ez dixwazim bila erken seçimê çunkî durum qet baş ne. Yanî Yanî îktîdara AKP'ê dikare sê çar salê din jî heta seçima normal ku were bibe birêva bibe Tirkiyê? Na, na mimkin nine û zaten vî son sîstemê oyênê oyênekî mezin çêkir û ez yani düşünceyê xwe ez wisa ew dikim. Ez dibêm yani vî derin dewletê zaten wisa kir wî dîsa anî serî. Ez çawa bêjim hevalê min yani em şexsê xwe em em gelê Kurd şexsê xwe em dixwazin ez ez dixwazim here her kesê çimê yani îhtiyacekî mezin e viya. Milet perîşan e tu nabînî birê min. Dereng mane dereng. Çima ew derengbûn çi ye? Çima xitimiye Tirkiye? Ya milet perîşan bûye, milet perîşan bûye. Perîşaniyeke çawa ye ez benî? Yanî ê ser dixwin, ê binî jî ji birçîna dimirin. Mewzû ew e yanî ya. Erê. Yanî milet milet perîşan bûye. Yanî muxalefet bang li îktîdarê dike dibêje bira hilbijartina pêşwext çêbibe çima hikûmet guh nade viya? Ne xema wan e. Na ez divê sê çar salên me ya bijar biqedînin dawikê çawa dikin bira bikin. Peki li gorî baweriya te dibe ku Tirkiye heta sê çar salê din jî bi îktîdara AKP'ê re birêve biçe? Mimkun nine. Her rok dere daha zor dibe. Daha berbat dibe. Yanî Tirkiye çû yanî ya. Ka 20 sal berê, ka 30 sal berê me doxtandorê me dî devalüasyon tişkî wer tune bû. 2001'ê min dî tişkî wer tune bû. Milet dîsa nebirçî bû ha. Milet dîsa nanê xwe dixwar, rehet bû. Kam dikare em em loqinteyeke nan bixwin. Du sal berê 30 milyon bû, anka bûye 350 milyon. Gerek meaşê min jî gerek deh qat artmiş jî baya kanî. Meaşê min ciyê xwe de yî. Ebin hatî şert û şurtê wî temam hazir e. Yani bi gora me ez bi sakina ek dikim. Degerlendirme dikim. Çima wextê wê hatiye li gorî te? Ya ana duruma Rojava di ortê de ye. Duruma Viyalî di ortê de ye. Yani bi dora Tirkiye de hin gelişme vî havînê ew ê çêbe. Ez bim hikûmeta Tirk ya yazarê wî, çîzerê wî, teorisyenê wî ew jî bi gora xwe hesab kîtab dike awakirina nabe ha. Ya înkariya Kurdan nabe. Gere muteqa tişkî bibe ji bela wî êdî gere stratejiya xwe de değiştirmiş bike. Bi gora wî ge anayasa değişikliği çi ise çünkü Hewcedarî bi guhertina sîstemê jî tune. Heye ji bela wî dibim işte. Ana Rojava û Başûr êdî Tirkiye zorlamiş dike ji bela wî dibim. Peki geşedanên nava Tirkiye, krîza siyasî, aborî û civakî jî rê li ber erken seçimê venake? Ya milet milet birçî ye, tazî ye, îşçî perîşan e, emekî perîşan e, memûr perîşan e. Ekonomî krîz krîz zatî heye. Ana yani krîz di Tirkiye de ji alîkî de çeşît çeşît krîzê wê ye. Mesela Kurda krîz e, ekonomîk krîz e û Tiştê ê Elewîya hîn sorna we çizmiş nebûye. Evana tev krîz e. Va krîzana em ê bin ser hev êdî de yanî Kurdiyan park ew ku. Na na Kurdiya te baş e gelek têr dike. Türkiye boğuluyor ha bi bi şey. Yanî xetimiye fetişê gereka ji vê re derkeve. Rehmet li bavê te. Xetimiye. Ama mesela ez ana wê bû salkê emeklî bûme, meaşê ewa birin niza çiqa ye me ka wî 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 meaşê pê tişkî tê kirînê. Wila em pê sê çar torbe arvan dikirin. Yanî pir zor e erken seçimê em ser serê xwe dixwazin. Ser çavê xwe dixwazin. Yanî gerçek jê erken seçim îcab dike yanî ha. Îca daha başka tiştî tu bibêjî. Îktîdar ne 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 mecbûr e ku guh bide vê gazîkirina xelkê, banga xelkê. Tabî, tabî. Gere milet miletê milet wa dibe sê dibe dibe wî meqamê milet mera çer dibe gere were jî tîne xwarê jî. Gere bîne xwarê jî milet ma miletê vê însanê wa nebirî wî meqamê. Milet gere wa bîne xwarê jî. Gava ku milet ji me re ne razî be, ji hikûmetî ne razî be, ê wî bîne xwarê, gerekî bîne xwarê. Seçim yanî şert e yanî ya di Tirkiyeyê de. Hevalê te jî pirsa hevalê te çi dibêje? Walla hevalê wî jî eyn wer dibêje. Tu çi dixwazî hilbijartina zû dixwazî? E walla walla qalîb sibê seçim be. Ne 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 du rojî şûnda. Sibê seçim be daha baş e. Em giş dixwazin. Em dixwazin em wekî mîna Amediya em dixwazin hilbijartin çêbe. Û beriya her tiştî gere partiyê me, saziyê me bi hev re bibin yek. Em bi yek dengkî em ban bikin ji bo hilbijartinê. Tu zanî ewilî dem Partiyê bang kir, paşê CHP ev du sê hefteyê bang dike, bang li hikûmetê dikin, gazî hikûmetê dikin divê were em herin erkên seçimê. Belê em beriyê ê Kurda, partî û saziyên Kurda, dostên Kurda gere bibin yek, dû re Em bi hev re bibin yek, em dengê xwe pir bilind bikin û yanê muheqeq gere were yanê ya awa nabe. Kesinlikle awa nabe. Çi ewa tişta ku tu divê awa nabe çi ye mesele çi ye? Yanê ji her alî de ji her alî de nabe yanê aborî ji birê xwe re bêjim ji her alî de yanê tu kes Memnûn nine ji vê sûrecê. Peki hûn ji vê sîstema ku heye, îktîdara ku heye hûn memnûn in? Na birê min na. Kesinlikle na. Em ne memnûn in. Ka em memnûniya çi bin? Tişt nemayî kî. Ne kar mayî aqwa însanê me giş betal in, giş valan in. Ve ji birê xwe re bêjim ewqa baskî yanê em qebûl nakin. Ewa nabe. Em dixwazin em dengê xwe bilind bikin. Bi hev re yanê tek em na, tev dostê me, tev hevalê me, tev kurd, tev. Yanî tu dibêjî ku xelk rabe ser piya û gazî îktîdarê bike here hilbijartina pêşwext? Bira gazî îktîdarê neke. Bira dengê xwe pir bilind bike hemû dinya bira bibîze. Yani ji xwe ew ê ew ê mêzeke ew ê binêre. Ew ê bi xwe mêzeke. Yani da em banga me ji we re tune. Ancak banga me ji me re ye. Em bi xwe em bibin yek û dûra yani pêderpê hêwere birê min. Yani seçim jî ne çözüm e. Yani nizanim ê me yönetmiş dikin nayê gotin yani artık qediyaye ha. Ev ülke qediyaye, tişkî nemaye. Çawa tiştek nemaye? Tişkî nemaye, ka ekonomî nemaye. Yani kes nikare tişkî bistîne, tu nikare ka ka kes kare tişkî bistîne. Mümkün e yani. Tu nikarî destê xwe bavê tişkî tişkî bistîne. Tu nikarî herî loqantê yemekî bixwî. Berê çawa bû? Berê baş bû, ne xirab bû. Yani kîlokî goşt çiye 550 milyonî. Ka çawa dibe? Peki mesela te ana karê texsîvaniyê dikî ne wisa tu xelkê dibîtînî. Xelk berê mîna berê dikare texsiyê tercîh bike. Na, ne wek berê ye. A me mekî berê me zem girt, vê zemê şûn de tam taksî sekinandiye. Çiqas e mesela siwar ve peya ve çiqas e? Not e. Yani siwar ve heta vir jî biçî? Not milyon e. Xelk gazina nake? Çawa nake? Tabî dike ma. Ya xelk jî heqlî ye em jî heqlî ne. Lîtrekî mazot çû 50 milyonî. Ka em em bişoxilin neşoxilin em derin ereba baximî dikin sê milyar. Îcar ji bo ku xelk ji vê xelas be, rizgar bibe tiştek lazim e ne wisa ye? Îcar gerek artık vî yönetimê degiş bibe ya. Sistem digere degiş bibe ha bes e. Ew yanî degiş ne bes e halê me jî ev e. Yekbûna însan tune be boş e. Çer bikî boş e. Îllekî gerek ana gedeyê ku ku negirî ciya wî piştî didê nadê. Gerek tu mücadele bikî. Topyekûn ha topyekûn Tekoşînek lazim e. Tekoşîn lazim e gerek vî sîstemê degiş bibe. Hatiye derbas bûye. Gelekî zû batine. Krîz mezin e. Yanî milet giş perîşan bûne. Îş tune, tişt tune. Milet girt yanî nikarî îdare xwe bikin, nikare kîra xwe bidin. Yanî îdare pir zor bûne. Feqîr nav agir de ne nikare îdare bikin. Yanî gerek erk seçim zû bihatine. Yanî direng ketiye. Dereng jî ketiye tu dibêjî. Were. Çünkü piştî yerel seçimê AKP îktîdar têk çû dibê dibê gereka têk pêk bihata. Şimdi AKP kî ez gune naxwazim. Ez dixwazim kî yanî demokratî be gan her kes. Baş be iş bibîne mesela malê xwe rehet bimîne mesela zarokê xwe nan bibîne mal iş bibe yani iş hebe tune tişkî tune her tişt miriye. Türkiye iflas kiriye tişkî tune yani. Wan dibînin tu karê donerê dikî tu donerê difiroşî xelk bi xwe ka berê dikare xwarinê bi xwe tercîh Na berî min 100 kîlo firotine ana ez nikarim 20 kîlo bifiroşim. 100 30 kîlo ez ez 30 kîlo nikarim 30 kîlo bifiroşim. Berî min 100 kîlo difirotin. Ana iş Sedema vê çi ye? Sedema vê çi ye? Sedema vê çi ye ku tu nikarî firoşî? İş tu navber iş balî bûne. Me naqedê zem tê, me naqedê zem tê. Her tişt zem bûne yani denge tune ha. Yani denge alt üst bûye yani iş tune, tişkî tune yani nizanî yani mesela nizanî denge kurmuş bike ha. Yani yani Erdoğan artık gerek zû berin zamanê wiha çû ha. Temaşevanên ja em vê hefteyê jî gihîştin dawiya bernameya xwe. Em vê hefteyê jî li Amedê bûn. Me ji xelkê Amedê hilbijartina pêşwext ango hilbijartineka zû were kirin pirs kir. Xelkê Amedê destnîşan dike ku divê teqez demildest hilbijartina pêşwext were lidarxistin da ku ji vê pergala heyî rizgar bibin û rê li ber hemû krîzên li Tirkiyeyê were vekirin. Em bi vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe ya vê hefteyê. Heta bernameyeka din her şad û bextewar bimînin.